Belê ez Mekrî me yê Nêrweyî. Ez vê govê Komelgeha Befrîn ya Azadiyê dijîm. Salê 74ê min şûlêke wê kire heta vê govê. Salê 74ê. Du navê kevêt boşê te ye. Keveke heye yê boş wekî kevêt min va dikewo yê tu rabêne ez xwe beme bekewo. Bu belçi xeber kevê hey çar weraqo yê hey pênc weraqo yê hey sê weraqo yê hey 10 weraqo. Abdüstoyê me nêve ê kev û 50 weraqa donê nedo. Xwedê wekî de. Herê Xwedê wekî de 50 weraqa donê bû keyê wi Xwedê wekî de ez pê mutalaim yanî keyê xwe ne pir 50 weraqo. Te got min e. Ji bo meraqa kevgî ez bêjim ho. Kevê hey bi 60 weraqa ji biro. Yê te be dineyê ku dûr li doro kewo. Ja kew kew nehenden ewê kewê te. Hemû dî tu bêjî dikirin berê tu lo bin. Wextekê hingî em silor bûn, ez pêşmerge bûm silor. Kevek min hebû şitî bi kevê min. Xwedê wekîle min 400 dînor hingî do min bi wî kevo min nedo. Xwedê wekîlê min û te hedu kovîtin goyê xwe me hingî cût kê wisa nebû biro. Me xwe cût kê bi go. Xwedê wekîlê min û te hedu ko goyê xwe me kirîbû bi 150 dînor. Keyê min 400 dînor done min min nedo. Îno birê min ê mastırê gote min, Mo tu bû çi kevê xwe no pêşê xwe dayne bi gayekê. Du go pê totin. 400 dînoro dê me goyê xwe kirîbû bi 150 dînoro. Keyê min 400 dînor pê totin. Doxoziya min ewil kew cîro nêçîvona hemiya ew e heywanet e bilo nekujin. Wekî kew, wekî paskîvî, wekî tiştê lo yê firûştî evê evê manteqê di Kurdistanê.